Dem baş temaşanên hêja, em dîsa rêza programê xwe li Ermenistanê berdewam dikin. Em niha jî li stûdyoya Laliş TV li Ermenistanê hazir in. Em ê axaftinekî tevî birêz şêxê me Şêx Erfûdê xeber din. Keko hûn xêr hatine stûdyoya me. Maliya we sûca we re, bira sûca we xêr be, selamet be, dirêj be. Şêxê min helbet em hinekî we nas bikin. Erê hûn behsa xwe bikin, piştre jî ez ê pirsê xwe dîsa bidim. Ez Erfûd, Erfûdê Şekeleşê ji mala Avdelê. Em hatine evê rayona Hokdemêranê, pêşa rayona Hokdemêranê bû. Tîve 1963. Berî wê derê em ji Şamîranê, Şamîranê çûne Rewanê, ji Rewanê paşê hatine vir heyne serê cemata me û cureyê. Belê. Belê. Şêxê min, we got hûn Şêx ji mala Şêx Evdalê ne, erê? Şêx Avdelê, mala em ji mala Avdelê ne. De niha ca mesela heft heşt bav kene orteyê dî. Belê. Lê helbet dîrok, dîroka wî jî kûr e, ne? Me xwest em ser wî pirsê jî bisekinin. Yanî çi rasa tê naskirin malbata we? Malbata me ji mala Avdelê, mala me maleke mezin e. Baweriya wê hebe barkirina sed malî jortir wê hebe. Reme rêyan ve, her çi şer rema Xwedê her çi me heye, her yekî ser şixula xwe, ser emelê xwe, ser derecê xwe. Cemata me em ji kûraniyê em ji hatine yalê Sînekê pêş da. Şixula 120 sal pêş da, ha 110 sal. Sînekê li etanê hatina Sînekê em yalê Tirkiyeyê bûne. Şixula 350, 400 sal pêş da. Avdelê kalkê me eva gotina mezin a çavilê kirine me bihîstiye. Pîr pîrê îsî bîya mala bavê dodo got digotin. Ewna na jî hene hindik mane cemata wa jî êpêce çede. Yekê jî desteke mala Mehemîdoko bîye. Mala wana texmîna aqilê min ha wana dimîn soq biza li kaşê nêrîn ha nizanim virane çûne Remer hêve Feyzo Feyzê kûzî digotin. Ez ê tonatim mal bava ne wana bîye mala bavê wan bîye. Vatê ew ê digirin mala Hesena xwe. Kîjan xwe bîya rast mala xwe nake bîra min. Digirin jê re gulê derdixin dikin gulek in dara xwe. Dewlet. Dewlet. Dewleta Tirkiyeyê. Sawa çi dike ez ê jî bêjim. Bi bihar wextê bihar qul dibe mala Hesena xwe Hesen xwe bîye kîjan xwe bîye. Cemata xwe dide weke 150 mêra dest ser xwe ji Tirkiye tê çe derbas dibe yalê Martinê wan derê yalê Eglîçê. Dengê mesela êsîrî dabûne. Wira datîne dike payîza derengê hetanî tê berf rê dadide. Hetanî dadger re diçe wekî here bigije gundê xwe wê derê temamê Sirmaniyê malê wan hildidin. Çi sitar tune bî. Tê caw digije hingî hana Bal Paşa de bî. Caw digije Bal Paşa divê wekî filan êzdî de axê êzdiya cemata xwe de çi hetanî vegere hatiye Sirmaniyê di malê wan zeft kirine cemata wan Hewê da maye zivistan wê çave heyne serî divê cîkin cîwer kin ewê cematê xwe cemat qir nebe cematê cîn cî dikin cîwer kin divê delo gosnê bira bê çika çima sere çi bê wekî hiştiye çiye vegerê hatiye cematê li dibe gayske divê sera gulê derxin nav ser hingî gotine dara hacê me te dara hacê xin heyne serî digirin dikine kelê çave çanave ewa kolkê me avdel avdel koyê me şeşe heftoye. Binê keleş keleşê dewrêş dewrêşê şemo şemê heso hesê memo memê avdelê oy şeşo da. Avdel bîye ew pîrê îsî bîya mala bavê dodo bîye nizam nizanim nake bîra min yekê ji lavkekî mala Mehmî Doka. Ewana radin diçin divê em ê herin ber oda Balû Paşa çika çi divê axşemê çawe. Got diçin gotina gotiye got sê roja wê derê rûdinên rê nakeve wekî herin bibînin. Ê herke mecalê nanê çawe. Hine sewê de rojê divê zareke çûçike wira zara bûka wê bê ha bûka bal paşa bê. Ew zara wextê vir da tê ew zara dikin tîn tên ku divê kolosê hebe kolosê derxin kome zêr dikinê da zarê ver dikin diçe. Wextê zar diçe bûka wê digire dibîne çûn zêr lê ne. Êdî zane wekî hatine sava dîwanê dixwazin bal paşa bibînin. Bi vî wextê êvarê bal paşa tê came divê hersê me hana divê îro sê roje vê derên dixwazin te bibînin. Kî ne çî kin ji te bikin dey. Divê gaskê bira bê. Wextê gaskê tîne tê. Divê hûn kî ne, çî kin, sava çi hatine dê wele em sava filan pirsê hatine. Te axê me girtiye, te ra gule derxistiye, em jî ev milet in. Wekî mesela maqûlê me tune, axê me tune ev in. Axya me yê çawa ye? Me jî di cimata me gişî wesle qirke here. Divê wekî sane sava xûna mala Hesen Axa divê hezar du hezar pez divê bînin werin xûna wî bidin wekî ez axê we berdim. Hingê dê re navê êlê dikevin. Hingê tek tenê 300 mî mala pîr dide, pîrê îsî biya. 700 mî mala Avdelê top dike. 1000, 1500 pez biye, 2000 pez be jî Hamîdoka top dikin. 2000 3000 pez top dikin hene ser dibin diçin. Xûna ew ê din e xûna mala Hesen Axa ew Hesen Axayê dinê de Hesen Axa ew ê derdixin tînin tên ji kelê derdixin tînin tên. Wextê ji kelê derdixin tînin tên hingê Balû Paşa hingê qapûtî axatî hebûye. Wextê Hesen Axa dikin qapûtî axatî lê disînin. Wextê tê dikevine hundir divê av der divê dibara xwedê de meselê îr 93 ew divê. Divê eva qapûtî axakê divê te tê. Qapûtî axakê em bile te. Ewa parçê Silmaniyê Ewa parçê Balû Paşa tê. Hingê parçê Silmaniyê bê. Vatê qapût dawê re nava milê Avdel, Avdel xêwele. Divê qapût bira xwe ya bimbarek be. Qapût qapûtê axê me ye. Ya min wextê ez derda têm, axa jî ber min rabe, maqûl jî ber min rabin divê. Ez merîkê şêx e, şêx ya vê besî min e. Diyar kene qapût dawê nava milê Hesen Axa. Divê wekî sane ma re bêjin mala Xan Avdelê. Mala Xan Avdelê wekî mesela ku mala te mala Xanê wekî qapût me daye te tu carkên vedigerin vê mala Hesen Axa. Reme rê wan giş bibe ew ew jî ew mesela me be dirêj be gelek sebûne jîrê çarkê ketina çi hatine çi bûne çi dî derketina roja îro îro jî. Rame rê Mirzê Çolo be. Rame Mirzê Êzdîxanê be. Rame rê Mirzê Temamiya Êzdîxanê be ev xezna wekî Mirzê Çolo îro me re çêkiriye weke em lê serwext bin rast cimata me. Ew kerema Xwedê ye sawa me. Wekî gele mesele dewletê me hene, maqûlê me hene, pêşê me hene lê kesekî mîna Mirzê Çolo nekir. Bele. Şêxê min helbet we got hûn ji sînekî derbazî Ermenistanê Erê em sînekî wextê derbazî Ermenistanê bûne binê ew rame ruhê me rame ruhê pîrka me. Min kalkê xwe nedîtine lê min pîrka xwe dît pîrka min 100 çend sal emr kir. Ja gil deme zar bûm. Gilî kir got wextê em hatine êdî ez derba xelas bûne wî sîneke rêkevin bên. Dewrêşê kalkê min ku hene serî alvêrî bê aşwêşî bê qaçaxê bê kesaş bê tine. Dewrê reşê kalkê min birî wî reşo feqîr kirî bê. Belkî şêx çi lazim e. Divê rava parkin divê êl bar dike diçe divê na divê hetanî dewrêş ne divê ez bar nakim. Heyne sê bar dike tarî bê berê xwe bi dewrêş tê divê reşo divê te çik xwarê mala te xirab neke divê. Rom divê hat. Rom wekî camê divê lê çadir e lêdane camê divê çadirê çi destê hêsîrê xwe girtine revîne divê gişkî cida hiştine. Heyne sê got mala xwe bar dikin. Gişkî bar dikin rê dikevin tê dî herça tê kuştinê herça tê pirkinê lê dewrêşê kalkê min mala xwe temî wica xwe tîne temam derbas kir. Berî hingê têne Şamîranê. Çend sala ku Şamîranê dibîne paşê diçine Rewanê paşê diçine nêzî li rayona Masîsê ji axir û xêr vegerin hate vê derê kişine merî xwe rabî xwe. Şêxê min helbet niha ka em dibînin Ermenistan yani halê cemaetê jî baş e, şikir Êzdîxan jî baş e. Lê derecê qirarê dînî, derecê dînî ça dibînît? Derecê dînî baş in. Zanî çi cure derecê dînî? Gerî her kesek me hindava xwe da dereca qirara xwe dînê xwe. Em hetanî bibine şêx, pîr, mirîd em gişk êzdî ne ser navê êzdî. Tu mesele êzdî tu tenê para min e, para gişk e. Baş e, ne xirab e, baş e. Elbet em dibînin kêmasî ça jî hebe dîsa hene kî kê kêmasî di xwedê te re be. Elbet çi bê kirine wekî em bikaribin ber wan kêmasiya jî bidine girtine bes xwe bêrî wekî dînê xwe dertên dînê. Dînê xwe dertên dimne qurbana navê xwedê nasiyên ew çima xwedê ew dîn bertal in ew dînê xwe bertal dikin çi bêjê dayî. Gerî em rast rastiyê de wekî bigirin binê cara dibe şixula şîn şayî pirs divê filan kes divê te çima gazê filan serê kiriye Hatiye ser ewê derece tu zanî wekî ew dîn betal e. Rast dibêjin gerî her kesekî me hin tava xwe de destê xwe bide ber. Wekî ez bêjim de meriyê min e ku Rabbê min e tu bêjî mesele cînarê me ye em çav bin têne ser derecê me. Ew jî ne rast e. Ew di me re dibe kêmasî. Wekî em cî bine wana em herin rex wana de rûnin rex wan de rabin pirsê wan derecê wana bine derbas kinê. Yê dinê kêlekê dê camê mesele filan kesê çi kir dînê xwe derket yo pirsa wî la berrim be ez jî kêlekê dikim em gerî ewan tişta nehêlin. Îja ewan ne tenê şixula mesele şêx xwe ye pîra ye ewa şixula miletî xwe xwe ye. Ewa gerî berê ewlin mirîdxane dest bide ber wê derê. Şêx em herke tomerî binerin te gelekî rast bû yanî ewa pirsa miletî temamî ye yanî em gerekî nav ev başqe nekin bêjin ev pirsa van pirsa kê gerekî mijûl be pirsa êzî ye pirsa êzî ye pirsa miletî ye. Lê helbet ew Ji ku ji çi re ew pirsana dest pê dibin? Kengî em pênk em behsa dîn dikin tenê dibêjin bira şêx û pîr duşmîş bin ya nizam bira şêx û pîr bê wan pirsan mijûl bin. Lê ew kêmasî ça te got sa jî ji mirîdxanê tê xwastin. Eger çi firqî ew kîjan e? Kêmasîya wê ew e binê çi formê ye. Wekî mesela ez merîkî şêx im heye mirîdxana min ez dişime nava mirîdxana xwe. Ser xatirê mirîdê xwe mesela mirîdekî min gelekî baş e dewletî ye mesela çi kurê birê wî yan mesela birakî wî jî nîbeta wî. Ez radim ser xatirê wî diçime ser wî şêxê. Ay ew ya dibe kêmasiya şêxa. Ew pirs gelê hene tê. Ez wê pirsê xwe li ser selefî. Lê alê dinê jî heye ne kengê em dibînin haşa bîstanina we gelek Eslê xwe de şêx yan pîr hene wekî şêxtî û pîrtî nakin yanî ji tirêqatiyê gelekî dûr in lê mirîdxanê jî gerekî himberî wan yanî xastina wan hebe bêjin wekî tu bes xeberî şêxê me yî wekî sane xwe weke şêxekî maqûl xwe ke wekî Ay malê ava rast e. Her daliya gerekî bê. Rast e sedselefî binê çi wekî ez şêx im şêxekî bedew im şêxekî delal im zane im mesela heta derecê xwe de wekî ez radim mesela diçime ser ev pirsa wan a dibe derbas kenê Gerî tu xwe xwe jî bêjî filan kes tu mesele tê ser milê me tu milê me helal dikî tu çima razî diçî wê derê? Ew jî mirîda dê ji gerî bêjin esey wekî ew şêx jî vekişê ew şêx jî xwe şerm bike bê çû min rasiye çi dikim çi serê xwe dikin ez ran mesele sala tiştekî xwe dime ber hesêb ez im te filan kesê kurapê filan kesê şerm e ez hem derî vekim. Ewa dibe kêmasî ya lê min da jî dibe ya lê te be jî gerî her kesek hindava xwe da bi qatê qirara dînê xwe ve qirara rê xwe ve. Çi me ji kal û bavê xwe dîtiye, gerek pey wê derê herin. Wekî mesela em şaşîkê dikin, nane rûyê me jî ew çetin e. Gerek hesab bine rû, bêjinê de. Wekî navêjin, pirsê tê der ku biçûkî ew çi ye. Lê me jî em ketine vê rojê. Me jî em ketine vê rojê, pirsê me kêmasî me hene yêqîn. Şêx em tomerî em niha ku erdê binerin, Êzdîxanê yanî ji Ermenistanê derket, Rûsyayê, Ewropayê, helbet ez texmîn dikim mirîdxana we jî gelekî daha Rûsya, Ewropayê. Lê dîsa têkilî çûyîn hatin heye? Çûyîn hatin heye, ne tê tune lê baweriya te her wekî ez bêjim na heye jî. Yekê me zê kuj vê derê re mesele Ewropayê mirîdê min Ewropayê emrê xwe temam kiribe mesele cewab bike ez ê kurd xwe xwe bide ber hesêb. Ji evê xwe li Ermenistanê heta dev derkeve Ewropayê 72 lazim e. Hela dixe me qe lê negire jî. Di mesela wê derê jî hekem. Êdî lê ça dibe yanî xwe xwe destê xwe diguhîzin, sirê cî da yanî dest davêjin. Ewana îzna wan heye ese destê xwe mesela biguhîzin destê xwe biguhîzin tirêqê ça xwe bê tirêq namînin. Wekî dina xwe dê destê wî nagire tirêqa wî. Lê ça bikin jê nagire gerê ese. Bona çi dipirsim Şêx em nepirsim rojekî dîsa xeberdanekî ha çêbû camêrekî digo xwe xwe şêx bû. Te şêx jî ê bin mirîdê şêx û pîrê xwe me ku ez destê xwe teze nakim balku tirêqê min îzin nade. Min destûr nade û xwe xwe ji ber pirsê sekinîbû diku ez na ça bikim Ewropayê dijim tirêqê min nayên naçin. Yanî ev problemekî mezin e. Bes Probleme xêncî probleme binê Têmûr can. Îro ez ez xwe hime ser xwe. Ez çûme derketime Ewropayê tirêqê min jî vê derê ne. Mesela em gişkî ji bibin kî me min min hay bîye ez na gerî hîvê bikim mesela karim hicmî ser şêx û pîrê xwe me na gerî esebê ne gerî mecel wan jî jê bigre me gerî karim be jî wekî mecel wan lê nebe lê xwe miriyem erdê namîne oxya wî çawe gerî destê xwe jî tezekî destê xwe jî biguhêzî wekî mecala te lê nagre gerî bikî ew pirseke wa jî heye binê xwe demê we neke ew mirîdê wekî motacê şêx û pîrê xwe wekî şêx pîr derî wî venakin. Mesela naşin ser derecê wan ser pirsê wan a ew gune dike skura wan şêx û pîran. Lê ew mirîdê wekî ne motac in ew şêx pîrê destê derê wî mirîdî veke wekî here mala wî mirîdî ew gune dike skura wî şêx û pîrî. Bira can wekî tu ne motac î. Tu min naxwazî ez çima derê te vekim min mala te. Ew jî ne rast e ew jî heye. Gelê her yolê defterê binêrin. Helbet şêx im. Tomerê ergem ev pirsana binerin we gelekî rast got. Yanî em gerekî tevî dewrê jî nekê û xwe herin. Em nikarin. Zemê ve yolê herî. Li çi? Çimkî wisa çêbûye niha ka êzdîxana me pirî zêde êzê Sovyetê, Ewropayê û Ûrsêtê ne. Û Ermenistanê niha ka berê digotin xerîb, Texmînem niha êzî Ermenistanê hê xerîb e neke êzî. Em bûne xerîb û Çimkî pir e were. Piranî derketiye derve û li ber tevî dewrê gerekî em rê herin. Niha ku em vir rûniştîne ev nêzîkî êdî deh donzdeh sal e ev tevgera miletiyê wekî vira dest pê bû. Avakirina ziyareta ev komploya ku hatiye avakirin heykel û gelek pirsên me yin. Yanî me dît Êzdîxane heşyar bû. Paşê Sedheyf ku komkujî hate serê Êzdîn Çiyayê Şengalê, piştî komkujî Êzdîxan dîsa heşiya bû, yanî gelekî rabûn ser piya. Lê niha tê bêjî dîsa dîsa ditemire û agira ditemire. Yanî em çira nikarin hima hima sev ev ew tevgera miletiyê de ew ew agira timê vêxistî bêlin wekî nek tu deh sal hem heviyê bin sedsal dîsa komkujî bê dîsa rabin têkine pîra xwe wekî. Em Êzdî ne em wiha bikin û çend sal şûnda dîsa bîr bikin. Benê rehme ruhê pêşê me ve, rehme ruhê Mîrze Çolo ve. Wekî ez tişkî nabêjim, Xwedê ewledê xweş bêle, Silo jî, Romîk jî Xwedê pê rabin. Wekî mêrekî mîna Mîrze Çolo dîsa me rave, uca xwe bavê te tucar tucar mesele pirsê başqe nekena min dîsa tebaxa miletê hêla. Dîsa zêde ye, xweş e, Xwedê pê rabin. Em qisûrê tê nabînin, lê çi hêja te got wekî mesele pirsê me carken hê hêdî hêdî rûdinê, carken ça mertê bîjî paşa fersîn çadirsarî dikeve nava cematê. Çi bêjim? Ên bawer jî te cem cematê nemaye, merîk lazim e lîderekî, lîderekî pêşikêşekî wekî bikaribe milet pêş de bike. Milet carkenê tebaxa milet zêde ke mesele pirsê êsa bike wekî merî xwe xwe ji xwe şerm bike. Binê wekî em bên rex vê ziyaretê we derbas in, wekî em peyê nebe neşine ber ziyaretê em dibe kêmasiya me. Rast me re dibe kêmasî da camê çiqa tu derbasî ber ziyareta xwe be rê danegirê. Danegerîne çi ber ziyaretê. Merîkî êsa lazim e çi te got lîderekî mesele gelekî zor qewat wekî cemat lê şerm bike, cemat lê vekişe. Şêx em Tomeryan hûn naka Ermenistanê jiyan dikin, em bêjin em xwe xwe ji cimeta Ermenistanê rastê naka Rûsyayê dijîn lê ça jî hebe em dîsa tev Ermenistanê girêdayî ne. Wê meselê re qise heye. Ere, çûyîn hatin derece pirs pirsyar. Ev naka Tomerê erê wekî em hildin êzî Ermenistanê hal derecê wan, jiyana wan be bi başê diçe. Ya lê hebûn nêve xwe li cimetê xweş e. Gem bêjin na cimet zelî de na gelekî baş e. Lê ya lê sava mesela dereca sava dîn sava qerara hor bike ça divê kêmasî tê heve. Çimkî divê vatê me gundekî de dijî wekî çar pênc heft cînarê me yê hevin wekî ewledê me ye pirseke qola kirin Çi şerm e cînarê me bibên, hevalê me pê bihesibin çi serê me dikir. Wekî merî bêkes dibe ça cînarê me ya tune. Meriv çi rê bê ji dever xwe. Divê kêmasiya cimatê ez zerderî pê nake. Şêxê min, naka mecalekî pêşketî çêbûye bona me êstiya şikir Televîzyona me heye, înternet e û têl e, kişk hev dihesin, kişk haş hev hene, xever din hev re. Wa îro ev mecal ji çê bê em hev re axaftinekî bona temaşevanên xwe çêdikin. Cimat me temaşe dike, dinêre elbet giliyê we jî wek şîretekî, dersekî wê çêbe bona cehalên me, bona êzdîxane. Heye tiştekî wekî dixwazî temîkî, gilîkî bona Bira erê belê her miletekî me her cimatek merîkî tanga xwe ve gerî min qatî qirarê xwe ve min qatî rêjezmê kal û bavê xwe ve min qatî navê xwe ve minê rame ruhê Mîrzê Çolo ve wekî me mala xwe ve rûnê pirsek gilîk derecek derbas dibe sava qirara sava dîn tên xeberdan ese Mîrzê Çolo tê ser zimanê me çimkî derece qencî kiriye. Em ê gumana xwe têne mala xwe de her bendekî bira hintava xwe de em nabêjin bira gişt mesele ez tam çi bikin hema Kê çi dikare? Têra qewata xwe kê çi kare bira sava qirara dînê xwe, sava cihalê xwe, sava axiya miletê xwe mesela duşmîş dibin. Şêx gerî tanga xwe da. Şêx ve qotî ewledê xwe bike bide hînkirinê ese lazim e. Mirîd jî gerî tanga xwe da mesela bêje zara xwe hînke wekî şêxê me ye, pîrê me ye, çûyîne ye, hatine ye. Qirarê me pê çi ke hatine xwekirinê? Qirarê me hatine xwekirinê pê şêx û pîra. Pê êzîtiyê, pê miletiyê, pê miletê me dînê me rast hate gotine dînê şermî rast dînê şermiyê ye. Wekî mesela şermî cem miletê me tune be ecêb me ber xwe qazin bikirin diqe me qena tune be lê bikute wekî mesela lê em niha wekî yek me rastî yekî te em şerm herê pirsê neke. Wek sana rast dînê me dînê şermî. Em cemata xwe re çi bixwazin? Cemata xwe re dixwazin derecê qencî Sihet, qewat, baş bin, rind bin, miqatî dînê xwe bin, miqatî qirarê xwe bin. O bira eva ziyareta jî piştovanê milet be. Rame ruhê dê bavê Mîrzê Çolo be, rame ruhê Mîrzê Çolo be, rema şîxwe dê ruhê wî be. Eva xezna, eva pira tevaqê sava milet çêkiriye. Wekî camêrî mîna we jî dixebitin, gazî cimatê dikin, tîn tên, hal û wextê wan pirs dikin. Em cimatê dixwazin xweşbextiyê çerxa rast kîjan xêrê bira xwe divê bike sawano. Xweş bin, têr bin, tiji bin, qenc bin lê ese ese bira qelpê êzdiyê dilê wan e dernê. Wekî qelpê êzdiyê dilê meriya de hebe mica xwe xwe vê tucar tucar mer tengasiyê xirabiyê nabîne. Belê. Şêx em em gelekî razî ne hûn îro bûne mêvanê me. Helbet me behsa malbata we jî kir. Dîrokekî gelekî yanî kûr e û lazim e bê xaykirin wekî. Rastî jî timê jî kêleka axe û axelerên me milet sekinî bûye. Timê jî kêleka şervanên me dîsa kal û bavê me sekinî bûne. Kalkûpê merivekî tiştekî çênabe yanî hergeh em behsa şervanekî dikin esker dîsa kal û bavê me bûne dîsa milet bê û her pirsekî hetanî ev pirsa ji we hêja behs kir piştî miletê kirin. Kalkûpê milet yanî xebat çi rame? Bê milet me li çi wekî miletê meriya tune be, qararê meriya tune be, dînê meriya tune bin. Dûrî hinda wan bitek ev em çî ne em çi merî ne. Merî. Em gelekî raz ne şêxê min Xwedê saeta baş bide we. Helbet em hêvîdar in wekî ev kêmasî ji behsa çi me xeber da Qadê de wê bê hildanê û merin bêr bi başî. Xweş bin bira loliştî ya we jî heve etahetê sebebê eve loliştî vê jî kê ye bira xwedê xweş xwey kin têr bin tije bin bextewar bin. Malê ava gelekî rast. Bira xweşbextiyê dixwazim. Belê temaşanan hêja ev bi axaftina me. Bimînin tevî me heta nîcarekî mayîn.